Şirovekarê siyasî ji Brukselê birêz Dara Natiq mêvanê me dibe li ser vê mijarê. Yek Dara roj ba li cem we jî wela şev e, li cem me jî şev e bibûre. Hêvîdar im hûn demên baş derbas bikin. Vê demê de çavê her kesî lê bû ka dê îro danûstanekî çawa birêve biçe. Ji ber Trump gotibû êdî derfeta dawiyê ji bo Îranê. Tiştê hûn vedixwînin ji daxuyanîn danûstanan derdikevin. Bêtir bêhna serbaziyê tê yan dîplomasî û rêkeftinê? Belê, ya ku heya niha xuya bi bawera min bêhna wê hindê lê nayê ku heya vê gavê çi rêkeftinek di navbera Amerîka û Îran de bi wan zûyana were kirinê. Li ber ew ê ku îro gera sêwim ya wan danûstandinana birêwe çû ku çavê dinya şirovekarên siyasî, navendên biryarderiyê dinyayê û çavê her aliyekî ji wê yekê bû ku aliyekêm di civîna îro de Amerîka û Êran bigihene bi rêkewtinekî ku Me dît ku ew îro jî di gera wê carê de ji wek her gerên berê û danûstandinên pêştir û rûniştinên pêştirî jî de yanî ez dikarim bêjim çi encamek tune bû li gel ew ê ku aliyên Îranî, şanda Îranî, wezîrê derve yê Ummanê ragihand ku Ew danûstandin bi awayekî baş birêve çûne û yê heftiya pêşiya wan de yê têkevin nava warê teknîkî di Viyana paytextê Otrîşê. Lê ji aliyekî dîke ve em dibînin ku şandên Emrîkayî bi taybetî zêde keyfxweş nebûn di wê derheqê de û pir nigeran bûn. Hewdem li gel wan danûstandina û rûniştina îro me dît ku Emrîkayê bi taybetî bi awayekî berfireh Di Rojhelata Navîn de dest bi Baş e. li û tevgerên serbazî kir. Lê ev yeke dixuye ku tevgerên serbazî yên ku hene li Rojhelata Navîn li beravê nêzîkî Îranê hîç bandoriyek li danûstanan kiriye? Bêşik bandorekî rasterast heya niha ya ku li ser Îranê kiribe û li wan daxwazên ku Îranê heye heya niha bi bawera min bandorekî wisa nekiriye ji ber ku Îran li ser vê yekê sûr e ku ew yê berdewam be li ser pîtandina uranyumê heya qasî 60 li sedî û hewdem li gel wê yekê Îran dibêje ez bi tu awayekî danûstandinê li ser mûşekên balistîk û dûravêj nakim û li aliyekî dîke ji Amerîka dibêje divê tu bi tewavî hem damezrawên xwe yên etomî rabigrî û hem ji aliyekî dîke uranyumê bigihînî heddê sifir û ewa ku te pîtandî jî divê tu bihênirî bo welatên welatekî derve ji hala çi Rûsye be yan her welatekî dîke be lê Îranê heta niha ew yekê qebûl nekiriye. Lê Amerîka hevdem li gel danûstandinên dîplomasî dixwaze bi gef û êrişên eskerî û serbazî jî di waqê de fişar û tehdîdan li ser Îranê çêbike bo wê ku Îran bi aliyê kêm paşekêşê bike li wan daxwazê xwe û li wan 20 û xwestên ku Amerîka dixwaze derheqî bi sifirkirina uranyumê û ragirtina mûşekên balîstîk û hevdem Îran dest li van piştîwanîkirin li wan grûpên niyabetî û terorîstî û bi taybetî destêwerdan li welatên derdor bikêşe. Hemû ewane bo wê yekê ne ku ew fişar li ser Îranê çêbibe. Bi bawera min ew. Brukselê helbete tu daxuyaniyên Ewropiya jî dibihîzî. Ew bêtir digel çi dane? Ew pêtir li gel bi rastî li hevhatinekî de ne, hem Ewropayî û hem civatgeha navdewletî bi giştî pê ve ye ku eger li hevhatinek di navbera Îran û Amerîkayê de were rojevê hem bi qazancê menteqê ye û hem bi qazancê tenahî û ewlehiya dinyayê bi giştî ye. Ji ber ku ew li ser wê bawerê ne ku eger Amerîka û Îran rasterast bikewne nava şarekî, ew şare tenê şerê Îranê û Amerîkayê nabe, ji ber ku aliyekî dîke ve ji Îran tehdîd dike ku ew ê tewavê menteqê û welatên dewdor hemû bikişte nava vî şerî de û şer berfirehtirtir dibe û ji aliyekî dîke pêlekî berfireh ya penaberan di Rojhelata Navîn û bi taybetî li Îranê welatê derdor yê carekî dîke ber bi welatên Ewropayî ye ew e bike ku ew e li şiyan û tehemula welatên Ewropayî de niye bo ew bi hîç awayekî li gel şer de ninin li gel ew ê yekê ji ku ew li ser wê bawerê ne Îran jî bi rastî pabendî hîç yasa û rêsayekî navdewletî nabe û bi guman in li ser wê yekê ku bi rastî Îran. Tewafuqê bike û ew li ser wê bawerê ne ku eger heta Îran tewafuqek jî bike renge tewafuqekî Tu dibêjî ev anîna van balafirhelgir û hêzên serbazî ji bo avên Kendavê nêzîkî Îranê bi rastî jî eger negehine rêkeftinê Amerîka wê lê de yan jî tenê bo tirsandinê ye, givaş çêkirinê ye? Du du li li du haletayê de. Li haleta niha de ku tu dibînî dîplomasî û danûstandin heye, ew dixwaze li heman demê de cihetên xwe yên eskerî û serbazî jî fişarekî bo Îranê çêbike ku Îran paşekişe bike li ser wê firawanxwaziya xwe. Lê li egera wê yekê de ku eger bêto ewana negehene rêkewtinê, bi bawera min Amerîka û hevpeymanên xwe bi taybetî li asta navdewletî de jî bi berçavgirtina vê yekê ku di vê dawiyê de jî Spaha Terorîstî ji aliyê Îttihadiya Ewropa ve kete lîstê terorewna, ewna reng e bi awayekî berfirewan vê cayê êrişekî nizamî û eskerî bikene ser Îranê. Ber wê hindê Îran vê yekê dizane li aliyekî hem dixwaze 20 û xwestên xwe ku heye bi taybetî li pênav pîtandina uranyumê heddeqel bi awayekî wan ber bi pêş ve bibe, li aliyekî dîke naxwaze li gera yekim û duwim û sêyim heta ya çarê û pêncê jî de bi tevavî teslîm bibe. Ji ber ku ya bo Îranê muhim e ew e ku bikaribe demê bikire bo wê ku carekî dîke xwe birêkxistin bike di rastî de. Gelek gelek spas kek Dara Natiq şirovekarê siyasî ji Brukselê tu bûyî mêvanê Rûdawê. Şev baş.